کنگرسمان فرانکس سپاس جبو دەمێوە ئەس بپرسا دەست کارکێشانە ڕاوێژکاری ئەولەهیان نیشتیمانی دەست پێ بکەم چما ئەف بوویە سەرگێژی دەستجی کارکێشانە جەنەرال فلین ئەس پەریشان کرم ئەس هەم بەروێ غەمگینم وی ژیانەخوا خست بوو خزمەتە ئازادیا مرۆڤان ئەس ڕاستگو نابم ئەگەر بێژم ئەس ئەگەرێن ڕاستیەن دەست کارکێشاناوی تێدگەم لێ ئەس پشت ڕاستم ئەگەر مەبەزژێ چ بە لێوی خۆستیە خزمەتە وڵاتی خۆ و سەرروکی بکە ئەو سەربازێک بوو ژە ئازادیە ڕا و ئەس باوەرم ئەوێ شیانەخوا بێخە وێڕێکێ کنگرسمان فرانکس دەنگۆیە تێکەلیەن سەرۆک ترامپ و چەند ئالیکاری نوی دیگەل رووسیا یان بتایبەت دیگەل سەرۆک ڤلادیمیر پوتین بلندە پرسیارە من ئەوە هون پشتەوانیە پەیوەندیên باشیên ئەمریکا دیگەل رووسیا دکن بێگومان ئەس باوەڕ دکەم هەر کەسێک ڕێبەر بە حەزیکەت پەیوەندیên باش di nêvbera du welatanda hebin ku şiyan hebin çekê etomî bavêjin hev peywendît nêvbera van du renga welatanda giringin hizra peywendiyên baş digel Rûsya tiştek baş e eger ne li dijî xemame ya ewlekariya nîştîmanî bin lê ez hêşta tu wê bawerê dame ku Vladimir Putin xwînmişekî KGB ye Komîteya Ewleya Sovyêt û ew karî ji bo azadiya mirovan nake her ji berdananek li ser hesabê ewlehiya me ya nîştîmanî sernekeftina prêveberiyê ye li demê serokatiya Barack Obama destê Vladimir Putin berdayî bû yarî bi nexşeyan dikir û ew tê digeheşt Barack Obama ne ew kese pêgirtiyê azadiya mirovan be heta raddeyekî wî pirsên gelek giring bi ciddî wernegirtin weke tîrorê û ew kesên rêzê li xelkê bêguneh negirin Barack Obama mijûlî gulfê bû dema Daişê xelk bi saxî dikuşt û eşkence da û zêdegavîl ser namûsa wan dikir li Iraqê ez gelek razbûma û hişkim di vê meselê de çunku ez bawer dikim sernekeftina serokê Emerîkî bû dema Daişê Iraq girtî û xwe gihandî tevaya cîhanê dema Obama bûyî serok salê 3000 kes dibûn qurbanên tîrorê niha 3000 ew li hember tîrorê siz bû کنگرسمان فرانکس شەڕێ داعش دەوەرەکی دیە هەفپەیڤینامەیە لێ نەها من دەوێت پتر لەسەر پەیوەندیا دەگەڵ رووسیا پاخەوم هون هاندەرین پەیوەندیانە دەگەڵ رووسیا وەکا وڵات لێنە لەژێر سەرۆکاتیا ڤلادیمیر پوتین giring me peywendiyên baş gel Rûsya hebin eger bi şêweyê nel ser hisêba ewlehiya me be nexêr ez bawer dikim xelkê dî heye pitir heza kontrolkirina cîhanê heye ji Putin divêt em pitir haydar bîn Birêz Putin rêberekî kargerê KGB ye ku kontrola mekanîzma prêvebirina Rûsya kiriye û ew ê niyazên paqij ji Emerîka ranînin û ne girêdayî azadiya mirovaya li cîhanê wî weke çend rêberên berî xwe heza kontrolkirina cîhanê heye û buhîviya hindê ye yekêtiya Sovyêt ser û jinî bêt ava kirin ev e diyar e tiştê ji min re ecêbî ew e ez dibînim Serok Obama ew didît û dezvala rawista bû lê ev e wê menayê nade ku peywendî û têkelî nebin ev e bê menayê dema te û neyarê xwe têgeheştina zelal hebit dibe we peywendiyên baş hebin û Serok Obama qet ew hewil neda کنگرسمان فرانکس لێ هێشتا hinek endamên Kongresê bawer dikin ku Rûsya dijmina Amerîkaya eger ne dijmina yekê be They're certainly the most capable opponent the United States faces in the world. Bi eşkereyî ew neyarê herî bi şiyana rastî Emerîka dibe li cîhanê û ez bawer nakim ew di xizmeta berjewendiyên me dabin û ez bawer nakim ewlehiya nîştîmaniya Emerîka xemawan be ya ku divêt em bikên ew e çi başeş welatê me re heta pişt rast bin welatê me wê parastî be ez bawer dikim Serok Trump ha ji wê xalê heye min bawerî heye û ez ji yek tiştî pişt rastim ew jî ew e Vladimir Putin dê kêmtir serkeftî be di arastekirina cîhanê de bi şêweyê ew hez dike li demê serokatiya Donald Trump bir û vajî demê serokatiya Barack Obama rê dabû wî ez pêşbîn dikim Vladimir Putin dê siyaseta xwe biguhere çunku ew têdigehe niha di koşka spî de yek heya dê bersîngevî bigire باشە کنگرسمان فرانکس تەوەرێک دن یê hevpeyvînama li ser namzetên Serok Trump'a ji bo postên bilindiyên hikûmetê bi taybet jî dadgeha bilind her tiştê ez derbareyî dadwer Neil Gorsuch dizanim erê niye ez bawer dikim ev zelam dê pêgiriyê sûnda xwe be bû parastina destûrê Emerîka ez bawer dikim destnîşankirina wî bû dadgeha bilind dê bimîne mîratekê hêjayê Serok Trump ez hêvî dikim demokrat proseyê pesendkirina wî ji nav nebin çunku me dadwerên dadgeha bilind divên destûrê Emerîka biparêzin û
و بجه بینن مخابن دموکرات دوین دادگه بلند بکن جه دارشتنا قانونا ندادگه و اف دستور مجناف دبن او دستور امکرین زلهز لجیهانه. But why? لێ چما نامزەدکردناوی بووە ناڤەڕۆکێ کێشڤەکێشە دی کۆنگرسێدا؟ I will tell you if you really want to analyze it clearly. از جتا رابێژم ئەگەر بوێ شروڤەکردنا ڕوهم بزانی ئەوە دەما مسوند خواری لە پێش جڤاتە نونەران ji بۆ بجێجێکردنا پاراستنا دەستوری ئەمریکا بوو. ئەvە گرنگە چونکو پرسên sereke ji me re ew in em wek hevin di jiyanê de û di azadiyê de û daxwazkirina jiyaneka bextewar. Li demê serokatiya Barack Obama ev başne dihat naskirin. Wî dixwast welatê biket welatek sosyalîst bi çendîn rêkan ew berûva jî sûyn daxû bû. کۆنگرسمان فرانکس نها مەسەرۆکە کۆماری هەیە. و ئەگەر لە بیرا من بێ ئەگەر ئەس شاشم گوتنا من سەرڕاست بکە لە دەمێ هەڵبژاتنان پێشینێ سەرۆکاتیە و پشتەوانیا ترامپ یê berbijar nedikir. You are absolutely correct. Tu razbêjî ez gelekî razgûme li demê helbijartinên pêşîn min piştevaniya Birêz Trump nedikir. Lê dema ew bûy namzed bijara nêvbera wî û Hillary Clinton ya demokrat zelal bû. Bijara ew bû rêzêl sûnda xwe bigirim yan ne? و نها وەک سەرۆک tu bi diristî piştevaniya wî dikî. I do. I absolutely do. Every time I've seen him make a change. Ez piştevaniya wî dikim. Her careka ez bibînim ew helwestê xwe biguhere û wî helwestên xwe guhertine. Bi awayekî ecêbî ez dijî wî bûm dema min reftarê wî yê berê yê bi rêzkirina jinan bihîstî. Min ew şermezar kir bi tundî. Wî jiyana xwe guhert. Xelk dipirse çi guhertin? Ez dibêjim dema wî ew tiş li ser jinan digotin ew demokrat bû. Rastî ew e. Wî hinek guhertin kirin. Şûpa xwe guhertiye hêviya min ew e ev guhertin ji encamê baweriyê be. û ez berdewam piştevanê wî bim. Çunku ya ez dibînim ew e ew sûzên xwe bicihîne û ji bo parastina Emerîkiyan. ئەف خاڵێک باشە ئەم بەحسێ پرسەک یاسایی و سیاسی لە ئەمریکا و لێ جیهانی جی بکن تێ بەحسکردن ئەو ژی فەرمانە سەرۆکاتیەیە و ڕاگرتنا ڤیزایە. بە باوریاوە ئەو بەندکردنا ڤیزایە ji موسڵمانان ڕا؟ ئەگەر نا tu çi navî lê dikî؟ No, of course not. You know, I chair the Religious Freedom Caucus. Bêguman ew nebendkirine. Ez serokatiya Kubenda Azadiya Olî dikim di civata nûênerên Kongrêsî de. û min bawerî bi azadiya olan heye. Ez Kristyanim. Beşek ji baweriya min ew e em baweriya xwe li ser kesî ferz nakin. û numuneya ku Emerîkiya danayî azadiya rast û durist ya baweriyên Olî. Em têdgihin rihên baweriya me mesîhiyet e û bi nemayên wê mehan didin rêzêl baweriya Olîya xelkê din jî bigirîn. Eger pêgiriyê bi nemayên mafê mirovan bikin û di destûrê me de hatine dabînkirin lê mixabin terorîzm bi navê cîhadê xelkê dikuje. Azadiya wan bend dike, milk û samanê wan talan dike. Hemû van karan dike ku li dijî numuneya Emerîkaya. Ev ca evet gel azadiya Olî naguncîtin kuştina xelkê bê ferq û cidahî. Revandina wan, kirîn û firûtina wan li bazarên seksî, şewtandina malên wan, ev ne azadiya Olî ye, em wê red dikin. Lê dema behs bê ser azadiya Olî ku te azadî hebe, baweriya xwe biperêsî û mayê xwe nekî azadiya baweriyên xelkê din, bi nemayên mafê jiyana xelkê dî û azadiya wan û mafê jiyaneka xweştir, ev ye azadiya Olî. Min ji dil bawerî pê heye û ez bawer dikim Donald Trump jî ev bawerî heye. Ew welatên wî bijartîn nel ser bi nemayê hindê ne ku ew musilmanin. Ew hatine destnîşankirin çunku ew welatin yên ku nikarin kontrolê ser welatiyên xwe danin dema têne van welatan. Me nimuneyên zelal hene, terorîst valahiya pişkinînê bi delîve werdigirin. Da xelkê bêguneh bikujin. Ev ca serok wî karî dike ku pêdiviye bike. Ew jî parastina jiyana xelkê bêgun nehe. Tiştek ecêbe û duriye bi rengek dî bê şîrovekirin. Li demê serokatiya Obama bala taybet kişand bû ser heman welatan. Lê ji nişkê ve dema Donald Trump vê pêngavê pavêje dibite ferq û cudahî. Ev karta ferq û cudahiya demokrat bikartînin bêsûd e. Tu ê çi navî lê bikî؟ I said that my contention is what the president was doing was to. Ez dibêjim cudahî ew e ya ku serû diket ew e berê xwe bide van welatan ku cihê sirincê ne û xeterin li ser Emerîka. Ji ber proseyekê pişkinînê nîne. Ji hevwelatiyên xwe re ku derkevine welatên dî. Divê hatina wan bêt ragirtin. Heta proseyekê kêrhatiye pişkinînê bêhda mezrandin. Da ku rêl wan bêhedgirtin û ziyanê negihînin Emerîkiyan. Again, the White House is saying that there will be another executive order. نها کۆشکاسپی دibêje fermanek serokatiyên û li ser heman pirsê wê bêt morkirin. Pirsa min ji we ew e
کۆش کاسپی شێوەرێ بووە دکا بە ئەندامین دیەن کۆنگرسی دکا چونکو وە شارەزایی هەیە بتایبەت دەسەریادەریەدا دەگەل جیهانا ئیسلامی توێ چ شیرەتێ لەسەرۆکی بکی You know, I haven't had any direct. بزانە دەخوازەکە ڕاستە و خواژ کوش کاسپی ji min nehatiye kirin. بû zanîn şîretvana min ya destê rastê xanimekê ji Îranê ye. Me rêz û hurme ji xelkê Îranê re heye. Lê em heş rejimên totalîtar nakin. Ku nebes tenê ferq û cudahiyet welatê xwe da dikin, belkû xeter û gefin li ser ewlehî û aştiya cîhanê bi rêka drûstkirina çekê navokî ew cîhanê han didin. باشەوە چی پێشنیاز هەنا ji bo ku piştrast bin tundrê xwe nevedizin nav erdê Amerîka? Well, I mean, the first thing is, that we have to try to. Yekem tişt em hewl bidin ewan penaberant welatên xwe da bihewin heta wan kesan naz bikin ku heza tund û tîjî heye. Em qet dixema wan kesan danînin ji Kanada tên Amerîka, çunku pişkinîna kêrhatî heye, ne welatên diyên weke Sûriya û Îranê ne. Ev niştîman perweriya û parastina sivîlan e û her serokek vê neyexîte pêşiya xemên xwe û xelkê xwe neparêze, jiyan û milk û samanê wan neparêze, ew li cihek xelet e. Ez bawer dikim Donald Trump nîşan dide û ew pêgirî heye û divêt layenê çepê demokrat vê ferq û cudahiya ûlan nedin naskirin. So President Trump Evca Serok Trump û Congressman Franks her du dijî rêketina navokîne digel Îranê. Bijare çi ne? We çi bijare ji wê rêkeftinê re heye? Well, no, I'll tell you my alternative. I wrote a bill on sanctions for Iran. Ez dikarim bêjim we min xwe projeyên qanûna sizayan ser Îranê amade kiriye û ew ambargoyên me li ser Îranê danayên karîger bûn. Ew bûn egera ku Îran bêta sermêzeyê danûstandinan û diviya me ew hiştban heta Îranê êkcarî bernamexweyê atomî ji nav dibir û her pêngaveka diya wan beriv drûstkirina bomba navokî dibe. Yê bêjît me planîne ew rastiya dîrokê ji nav dibe. Ew dûrgirtin plan bû û prêveberiya Obama ew pêş guh xistin. Îran dana serrêka dezveînana navokî di demê du sê salan da. Ez bihîvî me Birêz Trump dê diyar biket ku Îran rêkeftin digel Amerîka şikand bi taqîkirina mûşekan. Divêt em wê biguherin çunku min nevêt kiça min ya 8 salî li jêr sîbera terorîzma navokî mezin bibî. Congressman Franks, let's move about the Congressman Franks rê bide min em behsê kêmaniyên olî bikin li Iraqê û li Sûriya û ew pitir ji her pêk hatek dî rastî derdeseriyê bûne ji destê Daeş. Xelek li wir guhê xwe dide we Amerîkiyan û li Kongresê jî bi taybet. Hûn paşa roja van kêmaniyên olî li rojhilata navîn çawa dibînin? Well, I think you bring up probably one of the most poignant. Ez bawer dikim tu balê dikişînî serbabetek mezin. Bi nerîna min hemû danûstandên me girê dide. Ku pitir ji her tiştekê dî ez dilxemgîn kirime. Tu dizanî gelek ji nêzik ez mijûlî vê pirsê bûm û digel civaka êzidiyan kar kiriye. Li vir û li wîlayeta min Arizona ez digel wan civiyam û ez hez dikim ya serê êzidiyan hatî derdekî mezin e. Ez nikarim derbirînê jê bikim. Piştguhvexistina wê xaleka şermezariyê ye di mîradgiriya prêveberiya Obama da. Bêguman ya serê wan hatî û serê Kristiyana hatî genûsayd bû. Gelek kesan şerek dijwar kir heta diyar bikin ya rûdayî ku genûsayd e. Her kesê bawerî hebe ku xudê mezin em wek hev drûst kirine. Van karan wê ti rêza karên hûvan da dabinê. Ya rastî ev sal û zamanên ku van miletan ziyan negihandiye çi kesî. Heta xeletiya hikûmeta berê bê serrastkirin ku pişta xuda bû vê xelkê bêgune. Ez rexnegirê Obama bûm. Ji ber sedan sedeman. Lê ev ya herî mezin bû çunku wî pişta xwedawan û ew rizgar nekirin mixabin. Tu bawer dikî Serok Trump wê bi awayek cuda ji Serok Obama kiriyaran bike? I do. My response to that tragedy. Ez bawer dikim bersiva min ji bo wê trajîdiya Iraqê ew bû li destpêka hatina Daişê min name ji serokî rahinart û got ev xelkên bedkarin divêt em wan rawestînin. Bitinê Kurdan şiyana rawestana wan hebû. Her zî ez çûma komîteya xizmetiyên çekdarî û min bernivîsek da wan bû piştevanîkirina Kurdan. Hikûmetê çi nekir? Hikûmetê ew pêşniyaz pûç kir. Niha em hinek alîkariyê dikin lê derdeserî her berdewam e. Definitely, I have some questions to ask you about supporting the Kurds in this fight. Helbet ez ê pirsa piştevanîkirina Kurdan ji we bikim, lê em li ser kêmaniyên olî bimînin. Ez agahdarim ku Congressman Franks û hinek endamên diyên Kongresê bernivîsên biryaran amade kirine
یەک جوانە تایبەت بە ئاڵیکاریە قوربانیین جەنۆسایدی لە عێراق و سووریا و یادنجی یاسایە بەرپرسیارکردنا تاوانبارە هۆندەکارن ژمارە چ بێژن و کا ئەو بچمە بەستێنە I support both of those pieces of legislation. من پشتوانیا وان دوو بەرنوێسên biryara kir. Her دوو biryar berfireh in, bi taybetî ji bo dabînkirina herêmên bi ewle û alîkariya her layanekî bikarît xelkê bêguneh biparêzît. Ez piştevaniya wan dikim çunku dema mirovanî rastî derdeseriyan bibe divê me bersivek hebe. Tu bawer dikî Daeş gefeya mezin e li ser Amerîka û cîhanê? No, ISIS is a Nexêr, şêrpenceka biçûk ya nêzîkê em wê bibirin ji nav mirovayetî rakin û Donald Trump dê wan nehêle. Bi heman awayê Abraham Lincoln koletî li Amerîka nehiştî. Gef û xetera mezin ya niha melcîhanê hey ew ya dibêjnê cîhad ya tila wê bigehî dugma çekê navokî eger çekê navokî giheş destê wan terorîstan her tij dê bêt guhertin û em gişt dê hezreta rojeke weke îro bin ku em dikarin karekî bikin. Ev xetera Çîn û Rusya kêm nake li ser Amerîka lê her çawa bît têgihiştinek stratejîk di navbera Amerîka û van welatan de heye. You are in favor of supporting the court directly. Û digel hindêne piştevaniya Kurdan rastewxwe bêkirin? Lê hinek endamên kongresî û endamên bi rêveberiyê jî hene dibêjin divê di rêka Iraqê re be. well, I think that there is some reticence on some parts. Ez bawer dikim hindek dûdilî heye li cem hindek endamên kongrêsê ji bo piştevaniya rastewxuya Kurdan. Çunku Erdogan li Tirkiye hez naket em wê bikeyin. û ez bawer dikim Erdogan bixwe gelek nêzîkî terorîsta ye. Ew nêzîkî cîhadiya ye. Ez bawer dikim divêt me peywendiyên nêzî gel Tirkiye hebin, me peywendiyên baş û dîrokî hene û em heşxelkê Tirkiye dikin. Lê em ne gelek şeydayê berêz di Erdoganin. û weke encam me nevêt reftarê me siz biket di bihêzkirina wan kesan de ku diyar kirine. Sûza şerê Daişê heye li şûna êzidiyan û Kristiyana divê em alîkariya wan bikin. Her wesa ez piştrastim ji egerê ku Serok Obama gefa wan piştguh xist û wan xelkê bêguneh kuştin. Let's go deeper of this issue. Em ê hinekî kurtir vî behsî bikin. Congressman Franks bawer dikir eger Kurda dewletek hebû ew ê pitir aramiyê li rojhilata navîn peyda bike. Hêşta te ev bawerî heye? I do believe that. I believe that Min heşta ew bawerî heye, min bawerî heye ku demê hindê Kurdan herêmeka serbixwe hebit ku ew bikarbin xwarêk bêxin û demek dirêja nerahetî li wê herêmê heye. Eger Kurdan şiya li ser sûza rêz û hurmeta hevsinûriyê xwe bin, otonomî û azadiya xwe ew nîşanin ku divêt herêma otonomî hebe û wan heza şerê bedkarên Daişê jî heye. Thank you so much. thank you, sir.